Nûrî Abdul emrekî dirêj jî dibû. Ew merivekî remdar, xêrdar, xêrkir bû. Ew aqa gele zanibû wekî cime dihatine bal, pirsê xwe di danê de cawa pirsê xwe distandin û diçûn. Cimet axa zaf date bal rojekî qerar kir got, Çadirekî orta meydanê de lê din wekî nava meclîsê de bim. Merivek nêzîkî Nûrî Abdul bû gotê da got, Nûrî Abdul em ça bikin wekî em jî mîna te xêrdar bin. Got, Xaziya min wî destî Yê dide ne ku hildide. Mervê rem wê xêra bike. Go xêra bidin ji Xwedê jî bistînin. Go riyê mervê xêrdar timê eşqa û dikene. Mervê hildide, mervê tima go xwe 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 de nav xwe de hêrse. Yekî mayîn Nûrî Abdul pirsî got, Nûrî Abdul, te ji xwe zêdetir mevî rem û xêrkir, xêrdar qe dîtine? Nûrî Abdul keniya got erê. Got rojekê ez hevalê xwe va em rê dihatin Şilîkê Sagur dest pê bû ku me rê riya hev dernedixist. Em hatin malekê qesirî. Me derî xist, kevanî derî vekir. Serî û ber da got kerem kin birê min. Ku me got hûn mêvana qebûl dikin? Kulfet ber xwe da got birê min got mêvan mêvanê Xwedê ne. Kulav rast kir em ser rûniştin. Gova ku hebe malxê min ê bê. Malxê hat pir silav me gote malxê birê min bibaxşîne. Şilî di barî me rê riya xwe hev dernexist. Gon ser çavê min re hatine. Mêvan mêvanê Xwedê ne. Eva ladeke mêvan derê min ve nedikirin, min digiriya berê xwe dida Xwedê, min digot Xwedêyo dibe ke te berê xwe min guhastiye mêvan derê min nayê. Rabû xweyê malê devek danî erdê şerfê kir sava mêvanê xwe yê ezîz. Nûrî Abdul gilî dikir digot mêrik dewletî û tune bû. Lê rema dilê gele mezin bû. Ew êvarî wana nan kir, av kir. Lê şilî dîsa dibarî. Sivetirê rabûn, xweyê malê dîsa rabû çû devek danî erdê şerjê kir. Gava got me pê heşakî devekî şerjê kir em pêşbirî çûn, me got ay birê min goştê duh cîp cîp maye te çi reva deva dida şerjê kir. Gon çi dibêjin ez pê xwarina kem mêvanê xwe qedir bikim. Ew goşt êdî xwarina duhî ye ber dilê min de. Sivetirê dîsa roja sisiya şilî nedisekinî dibarî lêyî dikişiya. Dîsa malxê malê rabû. Devek danî erdê şertê kir bo namêvanê xwe yê ezîz. Nûrî Abdul dêje me cî xwe nedidît, ser rema dilê wî merivî, ser xêra ew meriva wekî dikir, qedrê ew merivî dikir ku em şaş û ecêb bûn. Ku roja çarem şebeqê zû rabûn, xweyî malê nemal bû. Me xatirê xwe kevaniyê xwest. Min sed zêr danî ser textê ewî malî. Me got xwişka min bibaxşîne. Eva jî alî me da qedrê dinê em pêşkêşî wan dikin. Got alî me da baxşandin jî malxê xwe bixwaze wekî me hev nedît, me xatirê xwe hev nexwest. Hespê xwe siyar bûn çûn. Em ê pêcerê hatibûn. Nûrî Abdul gilî dikir, got yek şerîk pey me ketibû me dikire gazî. Digot bê Xwedê no, bê îsaf no, bê şêkir no bisekinin. Nûrî Abdul got gava ez ser milê xwe zivirîm min dît xweyê Ewî maliyek kîjan em qetil kiribûn. Em hespê xwe peya bûn, sekinîn. Ku ew mêrka gote me ku demeke wa qedrê min peretî esas kiriye, wa nanê min peretî kirî. Hûn bê xwedî ne. Rema dilê we tune bêîsaf no. Anî perê xwe zêrê xwe hildin herin bi şêkirin. Xweşiyan wî bendeyî wekî rema dilê wî hebe. Hemû merî nikare xêra bike û xêrdar be, xêrdar bin. Wekî hûn bihiştê de bi reyê xwe ve şa bin.